Bi Xwedê em fîlmê karton in û wensa me hezar bes kes tune me bikin. Ew qas zilam derketine ji bo çêlî munahelet el unf ضد المرأة ji bo çi li dij tuntijiya li ser jinê ya bo em ê meş Xwedê erê. Îja ew qas zilam ki derketibin naxwe kê unfê li mer'a dike kî te'dê zom û zorê lê dike. Munazamet Sara Sara li munahedet el unf ضد المرأة Ew ê jî bi munaseba El-Yewm El-Alemî bi hilkeftina roja cîhanî a çi li dij tuntujiya li ser jinê ew bû tirên. Elmuhim ji bo vê Yewm El-Alemî li munahadet el-unf ضد المرأة ew ê jî îhsaiya xwe ji El-Îzaa El-Şerîfa we Tahîre cidden Arta FM rişand. Di wê îhsaiyanê de hindik mabû îtîbar bike yanî bêje pişkandina mêr li ber jinê tê hesêb. Anf. Lê nêzîkî mesela qasîrata û ev ê bi emir mezin biçûk efwan zaroka nebûbû ji û îtîbar nekiribû anf. Ji ber çima? Ji ber ev zarokana giş zaroktiya xwe mehrûm bimînin û wan birevînin û zaroktiya xwe mehrûm bimînin ev hene anf e. Çima? Wê here di hedane hedane ha ne ehdan hedanet el umme demokratiya di zaroktiya xwe bi temamî li wir bijî. Û mehrûmkirina wê ji xwendin û ji teelîmê û ev jî ne unf e, ji ber wê di wê hedane lo me demokratî ye bi elmê felsefa El Qaid El Xalid e Xalid cidden. Ji xwe fêrkirina wê perwerdekirina wê li ser şer û ceng û kuştin û qîtalê ev jî ne unf e, ji ber wê di ber El Qaid El Xalid serokê serokan û ê rêberan û ê fêlesofan ê hemû tiştî Wê di ber wî diş şer bike, nayê hesêban. Û ge ev tişt giş îtîbar nebe unf, ew bi xwe jî ne unf e. Ji ber munezemet Sara a li munahedet el unf ضد المرأة hemû qedaya el mer'a istiqlal dike, azadiya jinê, istiqlaliya wê, serxwebûna wê yanî û huriyet û ev tişt miştê wilo. Gişî istiqlal dike ji bo ge ceraimê îdare zatiyê û apoçiya li dij mer'a bi xwe veşêre û teseturê li ser bike, textiye bike. Li ser mesela mer'a û mala jinê hat bîra min. Çend jin carekê hazir dibin civîn mivînê wan li Qamişlo ku nizanim. Wan li gor gotina wan digotin eger me bi ra gotinê wan di serê xwe xistanaya em ê ji birê xwe û mêrê xwe û bavê xwe û hemû zarokê xwe nî nêrgişa aciz bibanaya. Bes baş bû Xwedê em strandin me zû xwe ji wan xelas kir. Yek ji wan gilkî wilo guhê wê dilibin Derket got ya bes min tiştik tenê fêm nekir. Wilo ewqasî rihê jinê dihêlin rihê jinê ji mêra here ji zilama bi gişî here. Çima nahêlin wilo rihê mêr ji Ocalan bi xwe jî here. Çima diron tê qala Ocalan dikin ji me re wilo dihêlin kêfa me ro jêr bê. Maqûl e wedekî wînî xas e bi ya wî zilam nahesibînin esla. Suala wê bi nizanim wê wilo got. Pê Rustum El Nebî Zulqelemên Hezretê xwediyê di qelemên stîlo beden îbdaatên kirine di tebrîra îcramê de kesî wek wî nekiriye. Ne muhim e bes ji bo wensê em ji xwe re diştexilin bi rastî tişt tune bû îro ez vê heleqê pê dagirim ji xwe re wensa xwe pê bînim. Wilo bi bi îbda dest pê kirî muqedîmak marifî ji wer piçkê bixwînim. Dibêje leysa hunak min tenaqud heqîqî beyne refdî li tecnîd el îcbarî ke mebda qanûnî teşrîî we beyne wacib dîfa'î zatî ke mebda wucûdî însanî kewne kullu minhuma yeqa fî çi heql we siyaq marifî muxtelif. Ez dexîlê Rebbê van hiqûl û siyaqatê marifî bim ecêb in yanî. Di vê posta xwe de di xeyar li ba wî hene ya jî xeyarek efdel min el axir in û hûn dixwazin ev zarokana şehîd bin ya sebî bin ev keçikê zarok û biçûk bi emir. Weke in û xeyarek di muhimtir tune tedî bin ana ne Daîş li wir heyî û ne îhtîlalê Tirkî û îsabatê etraka li Cezîrê heyî cêge ev xetif lê dibe. Fe انه çima hesra van her du xeyara datîne. Xeyara sisya heyî meselen انه sera van feqîra van zaroka bi sera zarokê apoçiya û behsî û muxbira bi ê berê xaseten wê gana bûne tiştek. Sera wan bi sera zarokê te bi. Sera wan bi sera te bi xwe bi tu kî ye esla. Ma aleyna ev heye ew zanin pê wê alem pê vedin fe meşhûrek istîbaqî jî daxistî û qala. Dest bi awatifa kirî ji bo ku karibe bi wan çend ehmeqê li dor xwe wilo qanî bike. Xîtabek şeba wî şixulê cedayî. Elmuhim evê hanê di wir de îca qala zarokê xwe jî dike derî ino hesab dike xelk jê re bibêjin çima tu zarokê xwe naşînî fe ew jî dibêje zarokê min zêdî 20 18 salê ne ew çi qerarê bidin ez bi wan re îro herin qerarê bidin vegerin welat û şer bikin ez bi wan re. Tu bi Rebbê xwe ki zarokê te zanin tu van gotina dibêjin. Hege tu zilam bitê van zaroka di wecihê van zaroka di li ber me gişa ji van zarokê xwe re bêjin. Ji bo ku eleqe zarokê te zanin bê tu çi dere û çî ne. Ne muhim e ev jî xeyo. Tê vedigerê îca întîqada xwe jî dikin û silûkê xwe min û tefkîra min û gereke li welat ma ba ma min dîfaa welatê xwe kir. Pênc meha di hepsê de ma Barzanî û Kurd û Kurdistan anî firingî eyamê ku partî re bû îhtiyat bû wê dîfaê di ber welatê xwe de bike. Elmuhim xeyo di nav gotina de gotinkê dibêje xebaa xwe gişî tê derdixîne. Yanî merov fêm dike ku ev tiştê hanê gotin giş ev siyaqat miyaqatî û heqil meqlê çi me'rifî evana giş wilo hefizkirin ne fêmkirin e ebeden. Bes ji bo ku pê henekê xwe bi çend ehmeqê li dora xwe bike bi eqlê wan û atîfa wan bilîze. Ve di wan gotina de dibêjî yanî ev ev zarokê ku çûne nabê hatine revandin. Ev zarokê ku çûne bi qîm û reza xwe çûne. Tiştê heyî bê ilm û izna ehlê xwe çûn. Yani zarok in, qasir in, lo qerara wan ne destê wan, ehlê wan qerarê bidin. Fe bê ilmê wan çûbin û çilo qebûl bike. Fe yekî wilo xebî tê çi nîqaşê pêr bike eslen. Û ê mu'min pê û bi efkarê wî û bi gotinê wî dixin serê xwe de jê ehmeqtir û xebîtir in. Erê bi Xwedê. Bes ino we Rebbê me serra'an bi quwat Qesedê qeyo û hijmara mezin û aded dexim 100,000 eşker esker û leşker in. Evane çi bi haceta wan bi çend zarokê biçûk û qels eslen heye. Teyib xeyo mane wextê ge herbik bira çê dibe ya jî piçkê bira be nabê gelkî bira. Piçkê bira bir cî de ev quwat giş direvin û wê xelkê wî miletî wan bajara gişî ji xelk ji tirka û ji îhtîlal re dihêlin û derdikevin direvin. Eskerê xwe jî di enfaqa dihêlin Sirêkaniyê de. Bela ji wer bêjin bê çend esker di enfaqa de mabûn ew di wir dihiştin û reviyan heya dawî tirk hatin gaz berda wê dekê piraniya wan di wan enfaqa dixeniqîn. Îja çi fêda van zaroka wê li vê ew ê li va ew qas ededê hanê bibe. Bes kêfa min ji îbdaek wî tenê re hat ino ev ê gilê vedigerînin kerin fe çêna bid Facebook dibê elhemîr wê îbdaekê bîne herfa h h aniyê xeyo û mîr pê ve dayî pê ve kiriye ino ji bo bê xuyakirin hemîr e. Vê îbdaa wî hikmak meselek erebî gelkî xurt anî bîra min a ku dibêjin kelbil emîr emîr. Îca ez ji pîrostim re bitercimînim kurdî. Kûçikê mîr dibige bibe mîr. Lê kûçikê kûçikê mîr di heyata xwe de nabe mîr. Wê tim bimîne kûçik ya pîr. Bi rastî ez xemgîn bûm ev posta Facebook ev posta Salih Bozan rakir a Gewilo dixwaze daw dike û ev sîfeta irhabê ser Hizb el-Ummal el-Kurdistanî rabe. Di qenaet û yeqînê wî de ev 10 sal bêtir jî Hizb el-Ummal el-Kurdistanî Apoçiya ti tiştekî irhabî nekirine ebeden. Mesela taban heg Kurd bên bên hesêb insan ew tiştekî din e bes gunehên hesab tiştekî irhabî nekirine ev 10 sal ne meczere çêkirine ev 10 sal îtîqal nekirine xelk wilo bê sebeb gelek kes dibin kuştinê dibin tezîbê de nehatine kuştin zarok nehatine revandin terhîb û irhab bi derb kir tune alim hurr in mebsût in û demokratiyet heye û gotina dilê xwe dibêjin. Mesela mesela wextê Salih Bozan li Sûrî bû dikir hawar xeyo tedî ji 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 hurriyeta zêde bi Ewropa Kurdê Ewropa diştexilî digot ji bo xwedê hûn li wê de ne hûn hur in biştexilin qala irhaba PKK bikin Apoçiya bikin li ser me ev gişt tedî irhab tune bû xeyo fe bi talî ez jî xemgîn bûm ku Facebook ev posta wî rakir. Û nehişt ku mujtemea duwelî vê posta wî bibîne ji bo ku vê sîfeta irhabê li ser PKK'ê rake. Ev ê hanê îbdaek wî heyî xeyo. Apoçî çi bikin, çi xerbetê bikin, alem pê bila bike êwî tê bine rûyê bê çet menşûrik ser ENKSê daxin. Edaweta ENKSê bi apoçiya re, hevaltiya ENKSê bi îtîlafê re, hevaltiya texazula wan nizam bi kê re. Yanî wê tim wilo berê mijarê û mewdû biguherin. Û ji her û bêjî wê daw bikin çima ENKSê Efrînê ve nagerîn. Û gelek ji wan jî ev ê gem tim rexne Apoçar dikin ji me dirin tên dibêjin çima hûn qala Efrînê jî nakin. Bi Xwedê em qala Efrînê dikin û em tim dibêjin ê ge Efrînê xist vî halî di bila here vegerîne. Taban dev ji ene kesê û tefahatê wê û elaqatê wê bi îtîlafa van a gişî ber ji bo kes me netehimîne ge bi ene kesê re ne jî erê. Bes ne ene kesê. Dinya giş Efrînê û Sirêkaniyê vegerîne wê Apoçî qebûl nekin ji ber fêda wan Gelekî di serhildana serdemê de yî bêtir ji Efrînê û kerameta ehlê Efrînê û Sirêkaniyê wan. Fe mustehîl e Apoçî qebûl bikin. Û dû dij bedêla ku hûn ji Efrînê ji enekesê dixwazin geherin Efrînê û Sirêkaniyê vegerînin. Werin hesab bi mezlûmê xwe bikin bêjin yaxî tu bi Tirka û Emerîka rûnişt û te tefaqî danî û te tenazul kir ku tu van gişî teslîmê wan bike. Hema aqil e şîxê te Îtîrafek bi êmayî bistendaya û tu neyê wek ana rojên çûyî sirê me bi heştaga gêj nekin, tu sirê me bi heştaga neyêşîne. Te ewqas tenazulat kirin, di her piçekê îtîraf jî te ji a di bihesilandaya. Fe ne maqûl e şaştiyê van û icrama wan giş terefekî dihilîne gi çî ne çî ne bi wan re ye. Keça min tê ca dest û nikê wê şikestine kesta. Wey awara. Wey xwedîyo te la wara me were xwedê. Ya Rebî ne ji te namastirin. Ya Rebî ev ê ya bi çi şikirin ji te namastirin. Ya Rebî dawa bi helê ne bi erdê de. Xwedê ji war nehêle îşallah. Wey awara. Wey awara. Wey awara ez nika mala xwe derûnê. Ya bo qurbano Kurdê Sûrî hayê kesî ji we tune. Fe gilî û gazinê xwe me nekin Kurdê Ewropa. Pir pir em vîdyoyê we daxin em saetkê du saeta dilê xwe bi we bişewitîn û ser we bigirîn. Însaniyeta me û tedamina me giş du saeta sê saeta derbas nake û ji derveyî hidûd û sînorê Facebookê dernakeve. Yek ji bo we derkeve neşata bikin xwe ev nivîskar û nizam çi na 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 post dikin û zêdî sirê we yî. Ti fêda me di we tune yî ti pere ji we nayên. Bi saraha fe em ne mecbûr in sirê xwe bo bivêşînin. Ez tim wilo dibêjim feqîra derketin û ne bes in û mesûliya xwe jî û mişkilê xwe bi tena xwe ra dikin. Derket ki di mişkilê me jî divê de difikirin û difikirin hel jî bikin. وخاصة لأوروبا جموجي على فكرة. ئێمە پچکی وعی جەمە چێ بووی بڕاستی ئەشتەر بێژم ئانا لە ڕۆژ ئاوا ئەو ئەو زێر و ئەف چیکانە gelekî ceme kêm bûye في أن شطر نابێ بس بالمقابل لأوروبا هون درن جوان دبێژن دبێ 6000 یورو بقدمين زێر ژێ کەچکێر و دعوت کە 6000 یورو طيب ما معاشی گشت 500 یوروی ما چاوا چێ بوو ئەز بینیم نسبا کەچکا و خۆرتا gelek li Ewropa چێ بووی. Ev خۆرتێ me خۆرتێ me wê herin keçika Almanî bînin ya a Ewropî ya a Rûsî herin zincîrek ziraviçkî têxin hisê wê de çû ket ber keçika menî Kurd çima ji bo şerê qelen qelen nikare. Hema bi tirba me em mesxere ne, em mehzele ne yo. Hema bi derewa navê însan al me bûye. Yani halê wan ne baş in, hatî jehîn di mişkilê me jî difikirin. Herin ya herin.